Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xeznewî û pirsa Kurd. Ji zehmettirîn axiftinên ku ez dikim ji fedla Xwedê Teala di wî tiştê ku ez şehreza me tê de, di ulûmê şerîetê de, di mecalên ku ez tê de xebat û xizmetê dikim, Xwedê Teala keremek û fedlek min re kiriye ku ez karim îfada xwe bikim. Di mesela pirsa Xeznewî û pirsa Kurdî ji fedlê Xwedê Teala ez wê jî karim xwe îfade bikim. Welakin zehmetiya wê na, bargiraniya wê ew e ku em fêr nebûne em behsa xwe bikin. Şermiyê yek pê dihisê ku mirov behsa xwe bike, xwe bide xuyakirin ez kî me. Mesela Xeznewî û pirsa Kurd tê meydanê ji bo xatirê di pirsa yan jî ji bo xatirê di rexna, di neqda. Pirsa yekem go rexne, go pirse, go neqde. Go hin kes hene terwîc dikin, bela dikin û mixabin hin kes hene di hundirûyê malbatê de jî, malbata Xeznewî de dixwazin bidine xuyakirin eno keko ew tiştê go şehîd Meşûqê Xeznewî pê rabû, tiştekî wî îşê wê ne bi menhecê Xeznewîya re nîne. Xeznewî menhecek e. Xeznewîyet terîqek e, sofîtî ye, neqşebendî ye, bes, tenê, feqet, la xeyr. Webittalî Şêx Meşûqê Xeznewî û win ew kesê ku win ser şopa wî ne, mîna min, înşaellah, win însan ne, win ji bin cilka malbata Xeznewî derketine. Malbata Xeznewî evna ne menhecê wê ye. Pirsa duwem ku ew jî rexne, ew jî neqd e yan jî pirs e. Ino xizmet û xebat û berxwedana şehêxê şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî li ber çava ye. Xwedê Teala rehma xwe lê bike, Xwedê Teala heşra wî ne li gel Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam bike. Welakin hûn kengî bûne Kurd? Ev malbat kengî bûye Kurd? Ji bo xatirên van her du pirsa, ji bo xatirên van her du rexna axiftina min îro tê. Di destpêkê de ew kesên ku dixwazin û nizanim ev xayeta wana bi nêtekî xirab dikin, bi nêtekî saf dikin, Xwedê Teala te dizenê zanê. Em tedexulê di mesaîlê dila de nakin, em beşer in ebdê Xwedê Teala ne, qudreta me nîne ku em li hukm li dila bikin. Em zahirê qewl dibin. Ev axiftina hana bi hemd ya bê hemd, ev mesela ku tê gotin ino xeznewiyet menhecek e û mixabin hin kes ji malbatê vêna bela dikin, terwîc dikin, te derecekê ku tê gotin et-terîqe el-xeznewiyye gotinekî şaş e asl jê re nîne. Tiştek nîne navê wê ne et-terîqe el-xeznewiyye. Xeznewiyet malbatek e. Wek her malbatê Kurd e. Di vê malbatê de kesên oldar hene, kesên ku xwe dûrî olê jî dikin hene. Kesên ku aşiqê tesewufê hene û kesên ku xwe bi dehê kîlometra dûrî tesewufê jî dikin hene. Ev hemû malbata Xeznewî de heye. Kesên baş hene, kesên xirab jî hene. Ne kêmasîke ji malbata Xeznewî re ev na. Ji ber ku evna tebîet û sunneta Xwedê Teala ye di her malbatekî de, di malbata Pêxember Muhammed de aleyhî selatû weselam hebû. Amne Pêxember aleyhî selatû weselam hebûn, îman bi Pêxember aleyhî selatû weselam anîn. Û amne Pêxember hebûn, îman pê neanîn. Wela we Ebû Leheb ji bîr kir. Dêmek Haşîmî malbata pêxember Abû Leheb jî amê pêxember e û win nikarin Abû Leheb ji pêxember bişon. A ne fikrê wa yek e, menhecê ku ixtiyar kirine ne yek e, sohbeteke dî ye. Ama Haşîmî Abû Leheb jî tê de ye. Xeznewî malbatek e, ne menhecek e. Malbata Xiznewî girêdayî ye bi şexsê Seydayê Mele Murad kurê Sofî Hacî. Ku ez karim bêjim ku ê ku neslê Xeznewîya îro hazir in ji wî hatina. Mele Murad mirovekî kurd bû, ji eşîrekî kurdî xuyayî naskiriye ku eşîra Elîkiya ye. Ev însanê hane Mele Murad kurê Sofî Hacî ye, Hacî kurê Pihemed e, Pihemed kurê Bekir e, Bekir kurê Mela Pihemed e, Mela Pihemed kurê Mihê ye, Mihê kurê Mela Mehmûd e, Mela Mehmûd kurê Mela Siwar e ku bi eslê xwe Ji Bazîdê hatine ku nîzîkî Wanê ye li ser sînorê ku îro sînorê îro ku li Bakurê Kurdistan û Rojhilatê Kurdistan ku mustelehatê wey nû Kurdistana Sûrî û Kurdistana Tirkî û Kurdistana Îranê, Tirkiye û Îran. Neslê Xeznewî ye. Ê ku îro li meydanê ne ji şexsê Seydayê Mele Murad tên. Mele Murad sê gêncê wî hebûn, yek jê wefat kir bêyî ku zaro wî hebin ku Mele Mustafa ye, rehma Xwedê lê bê. Neslê ku li meydanê ye zarokê du gêncî wî ne, Şêx Mihemed Emînê Xeznewî û Şêx Ehmedê Xeznewî. Ev her du zarokê Mela Murad in ku malbata Xeznewî ji wan tesîs bûye. Ku ez dikarim ji we re bêjim malbata Xeznewî cîlê yekem ji tesîsa vê aîlê ve Mela Murad e ku melayê gundê Xizna bû, li Xizna rabûye, li Xizna melatî kiriye, li Xizna zewiciye, zarokê wîna jî li Xizna çêbûne. Cîlê di duwa Şêx Mihemed Emîn û Şêx Ehmedê Xeznewî ev cîlê di duwa ye. Ev her du heft zarowê wa çêbûn. Çare Şêx Ehmed in, ku Şêx Mesûmê Xeznewî ye, Şêx Elaeddînê Xeznewî ye, Şêx Izzedînê Xeznewî ye, Şêx Ebdilxeniyê Xeznewî ye û sîye Şêx Muhemed Emîn in, ku Şêx Nicmeddînê Xeznewî ye, Şêx Muhemed Seîdê Xeznewî ye, Şêx Ebdulsamedê Xeznewî ye. Hin kes hene nexweşîn bi wan re çêbûne, dixwaze bê teswîrkirin ku Xeznewîyet menhecek e û gelek kes hene ne Xeznewî ne, dixwaze wan ji aîlê derxê, xelet in, şaş î. Her yekî ku muntesibê yekî ji van hefta bê Xeznewî ye. Xeznewîkî esîl e. Tu bixwazê, tu nebixwazê. Ne bi kêfa min û ne bi ya te ye. Ji ber ku ji neslê van hefta ye. Her zarokek hebê, her kêlîkekî xeznewîya hebê, irtîbata wî nesebî bi yek ji van hefta ku zarokê Şêx Mihemed Emîn û zarokê Şêx Ehmed ku her du zarokê Mele Murad in, xeznewî ne, şî'te em ebeyt. Ev xeznewî ne. Nexwe Sofiyet ji ku dê hatiye? Malbata Xeznewî wek ey malbat ji xwe re menhecekî dînî hilbijartin. Di fiqhê de. Mezhebê Şafiî ji xwe re hilbijartin. Di eqîdê de mezhebê Eş'eriya ji xwe re hilbijartin. Di terbiye û tezkiye û tesewufê de terîqa Neqşebendiyê ji xwe re hilbijartin. Êgo Neqşebendiye derbasî nav aîla Xeznewî kiriye, Şêx Ehmedê Xeznewî ye ku terîqa Neqşebendî ji cem Şêx Muhemed Diyaeddîn ê ku tê naskirin bi Hezret ji Norşîn ji Serhede aniye Rojava. Şêx Ehmed Xeznewî bû berî Neqşebendiyê û Şêx Ehmed Xeznewî bû piştî Neqşebendiyê. Ji ber ku zarokê Mele Murad nisbeta xwe standin ji gundê ku lê ne ku Xizna ye. Çawa ku her kes navê gundê xwe li xwe dike. Dêmek Xeznewiyet ne menhecekî dîn de ye, ne menheceke di heyatê de ye, meznê xeznewiye ji xwe re menhecê terîqa Neqşebendî ji xwe re hilbijartin wek meslekek, wek menhecek di terîqa uslûbê terbiye û tezkiyê de. Di xizmeta xwe de ji aliyê olî ve ji her kesî re pêşkêş dikirin. Wekî her însanekî di îxtîsasê xwe de, textor e, muhendis e, seydelî ye. Ê textor wextê ku nexweş tê li cem wî na, jê sual nake gelo tu kurd î, tu ereb î, tu ji kûjan eşîrê yî, tu aşîk î, tu xerbî yî. Ew sual nîne. Xizmeta xwe wê ji xelkê re bike bêyî ku lê meyze bike bê çi kes e. Ê dermangeh sual nake ji wî kesê ku hatiye daxwaza dermana dike jê sual nake tu kurd î tu ereb î. Xeznewî jî ji ber ku camêr e xizmetekî dînî dikirin, xizmetekî ji bo xatirê terbiye û tezkiyer dikirin, ji xelkê sual nedikirin ka tu kurd î tu ereb î tu faris î, ji her kesî re xizmeta xwe dikirin. Welakin di eynê weqt de Miqabilî vê xizmeta ku dikirin wek wacibekî dînî, wek wacibekî însanî ku gerek bê pêşkêşkirin ji her kesî re, xeznewiya wek malbat, wek aîle wacib û erkê xwe yê kurdewarî ji bîr nekirin. Û ji bîr nekirin ku Kurd û Kurdistan barek e, himlek e li ser milê wa ye ji wa tê xwestin ku bi vî erk û wacîbatî rabin. Û fesil dikirin xeznewiye, fesil dikirin di nabeyna wezîfa wa yî dînî ku gerek bê pêşkêşkirin ji her kesî re, Kurd e, Ereb e, Tirk e û ji ber wê yekê sofiyê wana di nav Ereba de jî hebûn, di nav Kurda de jî hebûn û di nav Tirka de jî hebûn. Di erex wê de wacibê xwe yê netewî ku girêdaye bi Kurda tenê ve ew wacib jî li erdê nehiştine. Tê bêjê rast e, yanî ne şehîd Meşûqê Xeznewî ev meslekê hana ji aîlê derketiye, na. Ji te re niha bi îsbat û edille biaxivim, ku ji te re bê xuyakirin ka kî ye ew ê ku ji riya malbatê derketiye, Şehîd Meşûqê Xeznewî ye yan ew kesê ku barê kurdîtiyê li erdê dihêlin ji Xeznewî ye, ew in ê ku ji riya bav û kala derketine. Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî ew bû ê ku li ser riya bav û kala bû ku barê kurdîtiyê li erdê nehiştiye. Gotinekî xerîb e ji we re, gotinekî cara ewil e hûn his dikin, maqûl e, yanî ev aîla Xeznewî meslekê wê, karê wê, xizmeta wê ji kurdîtiyê re heye? Erê wellahî heye. Yanî ne we dest pê kiriye, na welleh em mîna xelekekê ne di zencîrekê de. Zencîrekê pîroz e, berdewam e, em bi wê întîsaba xwe serbilind in ku em çêlîkê wan mezinan e, ew ê ku xizmeta xwe hem olî kirine hem netewî kirine. Demê ku xizmeta xwe yî olî dikirin, menhecek ji xwe re hilbijartin, di wî menhecî de, di wî menhecî de ferq nedixistine navbeyna xelkê de. Û di eynî wî menhecî de. Azadî dabûne sofiyê xwe, xûlefaê xwe, her yekî li gorî herêma ku tê de ye menhecekî îxtiyar bike ji xeyrî menhecê wan e. Yanî nimûne her kes dizanê ku muessisê terîqa Neqşebendî di nav aîla Xeznewiya de, tekîd dikim, tiştek nîne navê wê na terîqa Xeznewî. Gotinekî xîdaa we pê tê kirin, nerastîk ji wer tê gotin. Xeznewî muntesib bûn wek xeyrî xwe bi terîqa Neqşebendî ya Xalîdî ya ku girêdayî ye bi Mewlana Xalidê Şehrezûrî re. Her kes dizanê Şêx Ehmedê Xeznewî ji bo xwe medhebê Şafiî hilbijartibû. Lê di eynê weqt de hin xulefaî wî hebûn, hin sofiyî wî hebûn, hin melayî wî hebûn, menhecê xwe di terîqê de wek Şêx Ehmed îxtiyar kiribûn ku Neqşebendî bûn, lê di eqîdê de menhecekî dî ji xwe re hilbijartibûn, Maturîdî bûn û di fiqhê de menhecekî dî eksê menhecê Şêx Ehmed îxtiyar kiribûn ku Henefî bûn. Waqi îthbat dike vêna. Demek aîla Xeznewî aîlekî kurd e, ji eşîra Elîkiya ye û evna Şêx Ebdilqadirê Xeznewî îthbat kiriye di pirtûka Eşşêx Ehmed el-Xeznewî Neqşebendî. El-Xeznewî neseben aîleten, en-Neqşebendîyu fikren menhecen. Wî ji xwe re Neqşebendiyet hilbijart. Em vegerine ser wan her du rexnê ewil. Dêmek, kurdîtî di malbata Xiznewî de esîl e, erê wellah esîl e. Yanî Şêx Meşûqê Xeznewî ji bin cilk û seha malbatê derneketiye? Na wellah derneketiye. Ê ku ji bin cilk û seha malbatê derketine, ew ê ku ew karê kurdîtî li erdê hiştin. Û ji te re îsbat bikim. Bîsmîllah. Em dest pê bikin, ê ku şêxîtiya Neqşebendiyê anî nav Xeznewî ye, ku kalkê mî ewil Şêx Ehmedê Xeznewî ye, Xwedê Teala rehma xwe lê bike. Şêx Ehmedê Xeznewî ku sala 1887 li gundê Xizna hatiye dinyayê, heta 1950 li gundê Til Me'rûf wefat kiriye û li wir jî hatiye veşartin. Xizmeta kurdîtiyê kiriye? Erê welle xizmeta kurdîtiyê kiriye. Çawa? Guhdar bike. Yekem, Şêx Ehmedê Xeznewî endamê Cemîya Xuyebûn bû. Komela Xuyebûn a ku bi dest Serkêşiya Mîr Celadet Bedirxan hatiye avakirin sala 1927 û berdewam kiriye heta 1946 a Şêx Ehmedê Xeznewî endamê vê komelê bû. Ev komele her kes dinasê ku ev komele hate avakirin ji bo xwedîderketin li heq û mafê Kurd û Kurdistan. Şêx Ehmed endamê wê bû a Şêx Ehmed endamê wê bû. Delîl sê rîwayetê min hene. Guhdar bike rîwayeta ewil. Rîwayeta ewil li ser zimanê Seydayê Mele Ebdullahê Mele Reşîd. Seydayê Mele Ebdullahê Mele Reşîd yek ji wan meznê ulemayên Rojavayê Kurdistanê ku qadiyê şoreşa Mele Mustefayê Berzanî bû, feqe û tilmîzê Şêx Elaeddînê Xeznewî bû ku di 2010 de wefat kiriye Xwedê Teala rehmê lê bike, di 2005 de Seydayê Mela Ebdullah ev şehdebûna ha ji min re got, ji min re da, got Şêx Ehmedê Xeznewî endamê Cemîya xwe ye bîn bû. Ev şehdebûn min li ser zimanê Seyda bela kir di programekî xwe yê telfizyonê, hinganê programê min bi navê Peyama Taybet li ser qanata Kurdiyek di 2008 de min bela kir li ser zimanê Seyda, Seyda sax e. Delîlê di duwa yan jî şehdebûna di duwa. Şehdebûn e ku Seydayê Mele Mustefayê Mele Îsa. Hûn dizanin Cemîyeta Xuyebûn bi serkêşiya Celadet Bedirxan hate avakirin. Katibî wîna nivîskarê ku jê re dinivîsand Seydayê Mele Mustefayê Mele Îsa bû ê ku Rojavayê Kurdistanê tê naskirin bi Mele Mustefayê Hilêliyê bavê Diktor Şêrîn. Seydayê Mele Mustefa katibê mîr bû. Şehdebûnê didê Seydayê Mele Mustefa, dibê mîr rojekê gote min deftera min spî bike. Deftereke wî kevn hebû û wê jê re nû bikê. Dibê di wê defterê de navê endamê komelê tê de bû. Dibê min hemî nas kirin, navek mir derbas bû min nas nekir. Ew nav Ehmed Murad, Ehmed Murad. Got min ji mîr sual kiriye mîrê min, min hemî nas kirin, ev nav min nas nekir Ehmed Murad kî ye? Got Mele Mustafa ev şêxê te ye, Şêx Ehmedê Xeznewî. Û ez wan nakim kes karibê şekka wî, şubheta wî di xizmet û kurdîtiya Seydayê Mele Mustafayê Hilêliyê de hebê. Însanekî xizmeta wî, keda wî ji bo kurdîtiyê ji roja ku çêbû heta ku roja ku wefat kiriye, Xwedê Teala rehma xwe lê bike ku di 2012 de wefat kir Seyda ev şehdebûn jî da. Şehdebûna sisiye li ser mesela ku Şêx Ehmedê Xeznewî endamê Cemîya Xuyebîn bû, ku neviyê Şêx Ehmedê Xeznewî, neviyê Şêx Mihemed Emînê Xeznewî, Şêx Ebdilhemîdê Xeznewî, xalê min ku elhemdulillah sax e, heyyun yurzeq, Xwedê Teala bereketê bixê emrî wî de, li Elmanya dimênê, şehdebûnê didê ku Şêx Ehmedê Xeznewî endamê vê komelê bû, ev şehdebûna wî na dikarê sax e şehdebûna xwe nû bike, di eynê weqt de ev şehdebûna wî na hatiye tewsîqkirin di riya partiya wî de ku tê de xizmet dike Partiya Yekîtiya Kurdistanî ku di meqalekê de di nivîsekê de mamoste Fuad Elîko nivîsan bi navê Key la tebqa el-heqîqetu ghaîben ev meqale hana silsilek ji meqalata bû red dikir mamoste Fuad li ser mamoste Selah Bedreddîn ciz'ê heşta Key la tebqa el-heqîqetu ghaîben Evna hate belakirin li ser mewqi'ê Yekîtî Mîdya hûn dikarin lê vegerin, Şêx Ebdulhemîd ev şehdebûn daye û ev şehdebûna ha ji qîbelê mamoste Fuad Elîko ve jî hatiye tewsîqkirin. Demek reqem yek Şêx Ehmedê Xeznewî endamê Komela Xuyebîn bû. Duwem, Şêx Ehmedê Xeznewî yek ji wan kesên ku piştgirtiya şoreşa Şêx Seîdê Pîran kiriye. Ew şoreşa ku 1925 a rabû li Bakurê Kurdistanê ku dawiya wê ne mixabin îdama Şêx Seîdê Pîran hate kirin li Amedê li Diyarbekirê. Şêx Ehmedê Xeznewî yek ji wan kesên ku piştgirtiya şoreşa Şêx Seîd dikir. Ev şehdebûn ez tewsîq dikim ji şeaxiftina Şêx Ebdulqadirê Xeznewî Xwedê Teala rehmê lê bike ku di mewqi'ê welatî de bela kiriye di şazdehê meha Hezîranê de 2012 de Wextê ku nivîsek nivîsan red kir li ser nivîskarekî ku bi navê xwe Ebdulmesîh Qiryaqis li ser pirtûkekî wîna El-Mes'ele el-Kurdiyye fî Sûriye bi ru'yetî Hereketî el-Îhya'î el-Arabî. Ew meqal menşûr e heta vê deqê hûn dikarin bixwînin. Siyem, Şêx Ehmedê Xeznewî yek ji wan kesa bû ku dergehê xwe. û deriyê mala xwe vekir ji wan welatparêzên ku hukmê îdamê Ataturk li ser wana derxist piştî şikandina şoreşa Şêx Seîd. Şêx Ehmedê Xeznewî yek ji wan kesên rûspiyê Rojavayê Kurdistanê ku dergehê xwe vekir pêşwaziya wan malbata kir û hin ji wana li cem xwe vehewandin. Ev axiftin, ev kar, ev keda Şêx Ehmed ez tewsîq dikim bi şehdebûna Şêx Ebdilqadirê Xeznewî di wê redda wî de ewa ku bela kiriye li ser malpera welatê me, lê di eynê weqt de ez mesderekî dî jî tekîd dikim, ev axiftina ha şehdebûna hane Seydayê Mela Ebdullahê Mela Reşîd tekîd kiriye, Di pirtûkekê de bi navê Hiwar Mea Mela Ebdullah Mela Reşîd ku mamosta Îbrahîm El-Yûsif çêkiriye û Îbrahîm El-Yûsif heyyun yurzeq Xwedê Teala bereketê bixê emrî wî de. Îbrahîm El-Yûsif sualê ji Seyda dike. Inu min ji balbata xwe his kiriye çawa Şêx Ehmedê Xeznewî pêşwaziya wan malbata kiriye û ji wan malbata malbata Eliyê Yûnis e. Ev guhdariya ku xeberê ku mamoste Îbrahîm Yûsif ji malbata xwe his kiriye, tewsîq dike, tekîd dike ji Seydayê Mela Ebdullah. Seydayê Mela Ebdullah bersiv dide dibêje, Dibê Îsteqbel el-Kurdu biheraratin aîlete ewlad Elî Yûnis fî Sûriye, Pêşwazîkî germ Kurda Rojavayê Kurdistanê pêşwaziya malbat û aîla Eliyê Yûnis kiriye. Ve temme îstiqbalu aîletî Celadet Bedirxan fî Dîmeşq, Mala Mîr li Şamê hate vewgestin. Ve beyt Tahirê Temkî min Girbawî, ew yek ji wan malbatên ku pêşwaziya xelkê kiriye û dergehê xwe vekiriye û ji wan e, We Şeyx Ehmed el Xeznewî fî Xezna, Şêx Ehmedê Xeznewî yek ji wan malbata bû, yek ji wan kesa bû ku dergehê xwe vekir ji wan kesên ku baz dan ji hukmê îdama ku Ataturk ji ser wan welatparêza derxistibû. Seyda berdewam dike, Kema steqbelehum kullun min haco axa, na, Seyda berdewam dike, we Şêx Ehmed el-Xeznewî fî Xezne, mea enne el-Şêx Ehmed el-Xeznewî eskene qismen minhum bi ciwarihî fî Xezne, hin ji wan malbata di gundê Xizna de jî hewandine, kema steqbelehum kullun min haco axa we Elî axa Zilfo. Ev jî karê Şêx Ehmedê Xeznewî ye. Ez berdewam kim. Şêx Ehmedê Xeznewî yekemîn kesê ku dîwana Seydayê Cegerxwîn teb'e kir. Ev kesê ku hûn dibêjin malbata Xeznewî çi xizmet kirine, çi kar kirine, çi ked kirine, çi xebat kirine. Ji te re dijmêrim, ji te re dime xuyakirin. Seydayê Cegerxwîn Dîwana wî yekem Şêx Ehmedê Xeznewî jê re çap kiriye. Delîl, ji xwe zaten Şêx Ebdilqadirê Xeznewî di wê nivîsa xwe de li ser welatê me gotiye, mesderekî dî ji te re tewsîq dikim ku Seydayê Mela Ebdullahê Mela Reşîd vê şehdebûnê didê di wê pirtûka ku mamoste Îbrahîm Îlyûsif de çêkiriye. Seydayê Mela Ebdullah dibêjê, Ser Cegerxwîn dibê welheqqu yuqal lem yufariq hedef tehrîr Kurdistan qelbe Cegerxwîn, Azadiya Kurdistanê rojekê ji bîra Seydayê Cegerxwîn neçûwe. Ru'mexme meaxîzî ala araihi dînîye bel we ba'da eş'arihi we rahe yufas ev gotina mamosta Îbrahîm Yûsif e û we rahe Seyda derbas berdewam kir we rahe yufasilu fil hedîsî fî hadel canib û Seyda dibêje tev li guhên rexnê min Seydayê me Cegerxwîn hene di hin babetên olî de û di hin qesîdî wî de ne û ev mewzû jî berfireyî Seydayê Mela Ebdula şirove kiriye. Di vegerê Îbrahîm el-Yûsif bal axiftina Seyda wekane yanî Seydayê Cegerxwîn wekane yetereddedu île Şeyx Ehmed el-Xeznewî her tim riya xwe bi Şêx Ehmedê Xeznewî dixist. Ê we merreten carekê qeddeme lehu nusxeten min dîwanihi el-ewwel carekê nusxek ji dîwana xwe yî ewil daye Şêx Ehmedê Xeznewî. Erê bes Şêx Murşid tenha te gotim te got kalkê te dîwana ewil teb'e kiriye û van ha cara ewil dayê de guhdar bike. Fe Şêx Ehmed jê re dibêjî ev axiftina Seydayê Mela Ebdula ye. Feqale lehu ya Mela Şêx Mûs welem yekun yuxatibuhu bismi Cegerxwîn. Şêx Ehmedê Xeznewî ne di Bakiriyê de Cegerxwîn, jê re digot Mela Şêx Mûs, Taba'te dîwaneke billatînîye wela ehed yucîdu l-qiraete bîha wela yuhsinu qiraeteha hahuna siwa şexsun wahidun fî qeryetina huwe Şêx Mûs el-Qerraş. Ino Seydayê ce Mela Şêx Mûs te dîwana xwe çap kiriye bi tîpên kurmancî ê latînî. Û em van tîpan naxwênin. Ew tîp hê destpêka wa bûn. Û em van tîpan naxwênin. Ki xwezî gote bi erebî çap kiribe, yanî bi tîpên erebî, bi kurmancî lê bi tîpê erebî ê ku em nas dikin. Ji ber ku ev tîpê latînî kes nikare li cem me vêna bixwênê di gundê me de ile Şêx Mûsê Qerraş ê Aş yanî ew tenê karê vêna bixwênê. Welew tabe'tehu bil ehrufil erabiyeti eydan. Eger te bi tîpên kurmancî ê bi erebî yanî ê ku em navê erebî ez an dikim ne erebî ye yanî li gorî ulema ê ziman dibêjin ev tîpê hîndî ne ne ê erebî ne bîxeddin nezer ew sohbeteke dî ye û babeteke dî ye ê muxtes tê de hene karin van mesela şirove bikin. Welakin Şêx Ehmed jê re dibêjê ser axiftin û şehdebûna Seydayê Mela Ebdullahê Mela Reşîd eger Te ev dîwana xwe bi tîpê erebî jî nîvisandibe, lestefade minhu cemî'u ulemaîna, wê cemî'ê melayê me fêde jê kiriba. Ê we qeddeme lehu şeyx mebleğ seb'mi'et lêra sûrîye we i'tezere bi enne ma qeddemehu huwel mumkinul mewcûd welew kane ledeyhi ekthera min zalike le'a'tah we a'ade ileyhi tilken nusxe we qale e'tiha li feqîrin la yemliku themeneha. Şêx Ehmedê Xeznewî 700 wereqê sûrî, 700 wereqê sûrî ne heqê nisxekê ye pismam, ev sed 700 wereqê sûrî di wî wextî de, yanî Şêx Ehmedê Xeznewî 1950 hî de wefat kiriye. Fetê û alî hasiba te û tu karibê vegerê ferqil'imlê got ji me re derxê bi 700 wereqê sûrî di wî wextî de berî 1950 hî çiqa meblexekî mezin e wextê got ji te re dibêjim got ji kalkê min Şêx Ehmedê Xeznewî dîwana Seyda ya yekem çap kiriye. Ferqil'imlê bigere tê wêna derbixê. Tevlû wê jî ji ber ku Şêx Ehmedê Xeznewî bi tîpê latînî naxwênê, ew nusxe jî vegerandiye ji Seydayê Mela Şêx Mûs re, Seydayê Cegerxwîn, gotiye bide feqîrekî ku heqê pirtûkê pê re nebê, ji ber ku ez nikarim bixwênim. Ev Şêx Ehmedê Xeznewî ye. Ev Şêx Ehmedê Xeznewî mixabin ew ê ku gelek kes Vê keda wîna winda dikin û hin ji malbatê jî mixabin vê xizmeta wîna bin cilikê dikin ji ber ku wê îhtîmale te'dêl bercewendiya wî bikê, te'dêl mesleheta wî bikê. Lakin evna nikarin. Kes nikarê rojê bi bêjinga veşêrê. Dîrok û tarîxa Şêx Ehmedê Xeznewî di xizmeta kurdîtiyê de xuya ye, wadiha her kesê aqil û munsif nas dike. Ta derecekê. Ku ji we re sadim bê na, Seydayê Cegerxwîn yek ji wan kesên ku keda Şêx Ehmedê Xeznewî nas dikir. Ew qîmetê Şêx Ehmedê Xeznewî nas dikir û ji bo wê yekê jî helbestek jî li ser Şêx Ehmedê Xeznewî çêkiriye. Helbesta Seydayê Cegerxwîn li ser Şêx Ehmedê Xeznewî demê ku dibêjê, Dilberek min dît çeşman şubhetê însan e ew, zulf li ser xalan bela bû her wekî reyhan e ew, zîne yan şêrîne ya yaxud Leylaye bintul Ereb, ya Zuleyxaya zemanê Yûsifê Kin'an e ew, Mixabin bi min zehmet e ez bi wî rengekî rast ez helbesta Seydayê Cegerxwîn ya ku li ser Şêx Ehmedê Xeznewî gotiye ez hemikî bidime xuyakirin. Lê ev qesîde Seydayê Cegerxwîn e ku di teb'a dîwanek ji dîwanê ku jiyana wî de hate çapkirin de hebû. Mixabin di wan dîwanê ku piştî wefata Seydayê Cegerxwîn hate rakirin li esbabin Fî yanî dibê ku hin kes yanî xayetna wan tê de hebin welakin ez şahid im li ser wan gazin û îtaba ku di nabeyna Şêx Ebdilxeniyê Xeznewî Xwedê Teala şêfa xêrê jê re bişiyênê û Mamosta Ebdilhemîd Derwîş sekretêrê Partiya Pêşverû wî wextî Xwedê Teala rehma xwe lê bikê û çima ev qesîda ku Seydayê Mela Şêxmûs Cegerxwîn çêkiriye we ji dîwana wîna rakir. Lakin ev qesîda ku Seydayê Cegerxwîn li ser Şêx Ehmedê Xeznewî çêkiriye, Dîlberek min dît bi çeşman şubhetê însan e ew ser Şêx Ehmedê Xeznewî bû. Jê zêdetir Seydayê Cegerxwîn hûn tev nas dikin ku çawa efkar ne wî, nerîn ne wî di meselên olê de hebûn, dijî fikr û menhecê malbata Xiznewî heqîqeteke kes nikare înkar bike. Mixabin dibê ku hin kes tecawuza heddê xwe jî bikin, Seydayê Cegerxwîn li kufrê jî qelibandin. Welakin tevlû vê îxtîlafa hana dîwana Seydayê Cegerxwîn û helbestê wîna di hicre û medresê Xeznewîya de dihatine xwendin hişkere. Kesî ji Xeznewîya nedigot Cegerxwîn fikrî wîna dûrî fikrê me ye qîma me nayê dîwanê wî bêne xwendin. Nedigotin Cegerxwîn di hin mesela de rexnê li îslamê dike, li olê dike, li mala dike, li şêxa dike, qîma me nayê ku helbestî wîna, şi'rî wîna li hicre û medresê me bêne xwendin. Na. Dîwan û qesîde û helbestê Seydayê Cegerxwîn hişkere di hicre û medresê Xeznewîya de dihatine xwendin. Delîl, şahdebûn Seydayê Mela Ebdullahê Mela Reşîd. Nefsa wê pirtûka ku mamoste Îbrahîm El Yûsif çêkiriye, Seydayê Mela Ebdullah şahdebûnê didê. Dibêjê, We fî senetî elfin we tis'umi'etin we seb'etin we erbe'în, 1947, Cae Cegerxwîn ma'a Ebdurrehman Axa Yûnis wectema'a bihî sirren, 1947, Seydayê Cegerxwîn li gel Ebdurrehman Axayê Yûnis hatin li gel Şêx Ehmed bi dizî rûniştin, Şêx Ehmedê Xeznewî. Şêx Ehmed çi got? Guhdar bikin ji wan kesên ku hûn dibêjin ku Şêx Meşûqê Xeznewî ji bin cilka aîla Xeznewî derketiye. Guhdar bikin ey ehmeq yan haqid yan xeşîm. Ew ê ku tu dibêjî Kar û xebata Şehîd Meşûqê Xeznewî ne xebat û xizmet û karê menhecê Xeznewiya ye. Guhdar bike bê şehdebûna Qadiyê Şoreşa Berzanî Feqhê Şêx Elaeddînê Xeznewî Mela Ebdullahê Mela Reşîd. Bê Şêx Ehmedê Xeznewî çi got di huzûra wî de? Di huzûra Seydayê Cegerxwîn de, di huzûra Ebdirehmanê Axayê Yûnis. Şêx Ehmedê Xeznewî dibêje, Kanet dewletu Mehabad mehellu amalina. Hûn nikarin dîroka Şêx Ehmedê Xeznewî û xizmeta wîna bi bêjinga hûn veşêrin. Dîroka wî wadih e. Şêx Ehmedê Xeznewî dibêje, Hêviyê me girêdayî bûn bi hebûna dewleta Mehabadê, bi şoreşa Qadî Muhemed, kanet ama kanet dewletu Mehabad mehellu amalina, welakin, madam şikest, welakin setequmu dewletul kurdiyetu qet'an, erê kalkê min o, Qat'an, Seydayê Şêx Ehmedê Xeznewî berdewam dike, Setequmu ddewletul kurdiyetu qat'an acilen kane zalik em acilen. Erê kalkê min, em berdewam in neviyê te li ser wê daxwaziyê, li ser wê hêviyê dewleta kurdî wê çêbibê eger te nedît Em ê bibînin înşeallah. Eger me nedît neviyê me wê bibînin. Xesbin en serê her kesî. Ê xwest xwest, ê go nexwest ber serê xwe li 15,000 dîwarî bixê. Rogme enfil haqidîn. Xizmeta Şêx Ehmedê Xeznewî hêviya me di dewleta Mehabatê de bû. Welakin dewleta kurdî wê çêbibê acîlen em acîlen qat'en bêgoman em di wê baweriyê de ne kalkê min. Em di wê eqîdê de ne kalkê min. Rehma Xwedê li te bê, Xwedê Teala meqamê te li cinnetê alî bike, înşaellah em li ser wê doza te ne. Ku dewleta kurdî wê çêbibê qat'en bêgoman nerahu qerîben dijminê me dibîne yerahu be'îden. Seydayê Mela Ebdullah berdewam dike dibê, Ve hasaltu ene hîneîzin ala nusxetin min dîwanîhî. Di vê civatê de ew civata ku Şêx Ehmedê Xeznewî ji her haqidekî re didê xuyakirin ku dewleta kurdî wê çêbibê, a di wê civatê de Seydayê Mela Ebdullah dibêjê min nisxek ji dîwana Cegerxwîn ji xwe re stand. Ê Seyda berdewam dike, Ve kuntu eqra'uha lit-talebeti alanen fî medreseti-Şêx Ehmed el-Xeznewî. Ev dîwana Seydayê Cegerxwîn hişkere bi wudûh bê veşartin li hicrê medresên Xeznewîya dihate xwendin, yek ji wan kesên ku dixwend Seydayê Mela Ebdulayê Mela Reşîd bû, Xwedê Teala rehma xwe lê bike. Ez berdewam bikim di xizmet û xebata Şêx Ehmedê Xeznewî ji bo xatirê pirsa kurdî. Şêx Ehmedê Xeznewî li gel kurê xwe Şêx Mesûmê Xeznewî, Ata Turk, hukmê îdamê li ser wana derxist ji bo xatirê ku piştgirtiya şoreşa kurdî dikirin. Bînaen li ser wê hukmê îdama ku Ataturk derxist, ne Şêx Ehmedê Xeznewî yan jî ne Şêx Mesûmê Xeznewî piştî vî hukmê îdamê ne rojekê çûne Tirkî û ne rojekê çûne serxetê ku em dibêjin Bakurê Kurdistanê. Û Şêx Ehmedê Xeznewî Ji bo xatirê xizmeta kurdîtiya ku dikir û piştgirtiya şoreşa kurdî bi daxwaziya Ataturk ji Ferensa hikûmeta Ferensî ya ku serdestê Rojavayê Kurdistanê û Sûriya bi giştî bû, xwest ku Şêx Ehmedê Xeznewî nefî bikin. Şêx Ehmedê Xeznewî sê cara hate nefîkirin, du cara hate nefîkirin bo gundê Hisêwiyê û cara sisiye Şêx Ehmedê Xiznewî hate nefîkirin ji gundê Xizna bo bajarê Dêrizorê du sala. Delîl here bixwêne. Pirtûka Safahatun Mensiyetun min Nidalil Cezîretis Sûriye ya ku Salih Hewwaş el Mislet çêkiriye û ji xwe re meyze bike bê resmê Şêx Ehmedê Xeznewî li halê xwe ye, li banî, li ser waqan sûret e ji bo xatirê qîmet û fedlê Şêx Ehmedê Xeznewî bidê xuyakirin. Berdewam bikim di xizmet û xebata malbata Xiznewî û Xiznewîye û Şêx Ehmedê Xiznewî ji bo pirsa kurdî. Miletê me Îzîdî gelek car wek ku her kes dizanê ketine bin wan feremanên zalim de. Ketine bin wan ehkamê zalim ku mixabin gelek cara hin kesên muddeîyê oldarîyê jî pê dirabûn. Yek ji wan feremanatên ku bi serê Êzîdiya hat, ew feremana ku Melik Xazî, Melikê Iraqê, li ser miletê me Êzîdî derxist, demê ku hicûmî miletê Êzîdî li Çiyayê Sincarê kir bi teyara. Miletê me ji bo xatirê xwe û îyalê xwe biparêzê mecbûr bûn baz dan. Gelek ji wana hatine Rojava, Şêx Ehmedê Xeznewî yek ji wan kesa bû, ew ê ku dergehê xwe û dîwana xwe û gundê xwe ji gelek malbatên biraderê me yê Êzîdî re vekir û gelek ji wana berdewam kirin di gund de man heta ku îro gundiyê me ne û her gundiyê min nas dikin, Sofî Etela, Xwedê Teala rehma xwe lê bike, her kes me wî nas dike ku çawa însanekî xwedan xuluqekî ciwan bû, çawa însanekî nîzîkî meşayîxê malbatê bû. Ev şehdebûn jî hûn ê bixwînin di şehdebûna Şêx Ebdilqadirê Xeznewî li ser malpera Welatê Min. Berdewam bikim di wê xizmet û xebata Xeznewî ye. Hicre Xeznewî ye. Medresa Xeznewî ye. Ku meztirîn hicre û medrese di Rojavayê Kurdistanê de ye. Ji roja tesîsa wêna li ser destê Şêx Ehmedê Xeznewî 1920 heta 1981 Hicreyê Xeznewîye kelha zimanê kurdî bû. Di medresê Xeznewîya de li ser dema Şêx Ehmedê Xeznewî, li ser dema Şêx Mesûmê Xeznewî, li ser dema Şêx Elaeddînê Xeznewî û qismekî li ser dema Şêx Izedînê Xeznewî 1981 Hicra Xeznewîye kelha zimanê kurdî bû. Îlmê şerîetê, ilûmê îslamîyetê bi zimanê kurmancî dihatine xwendin. Qewaidê zimanê erebî serf û nehw, darabe zeydun emren bi zimanê kurmancî dihate xwendin. Lê mixabin di 1981 de gelek hûn nas dikin kesê me yê rojavayî ew fitna ku li Sûrî çêbû ku fitna Hemayê, hewadithê Îxwan el Muslimîn, medresa û hicra Til Me'rûf ji qîbelê Be'siya ve salekê hate girtin. Nehate vekirin ille bi şertê ku pirtûkên kurmancî rabin, pirtûkê erebî werine şûna wê ne. Malbata Xeznewî û ser wî wextî Şêx Izedînê Xeznewî bû, ji bo xatirê ku xizmeta wey olî berdewam bê, razî bûn bi wan pirtûkê ku Wezaretil Ewqaf şiyandin. Ama berî wêna vî wextî 1920 heta 1981 Hicrê Xeznewîya kelha zimanê kurdî bû û exleb ew seyda û melayên me yî kurdên rojava ew ê ku xizmet û xebata kurdîtiyê kirine, ew ê ku tev karê siyasî bûne, Andamê wê hicr û medresa Xiznewî ne. Ez ji we re hîn nava bêjim, Seyîd Mela Ramadanê Berzencî, Mela Hesenê Xalidî, Mela Mihemedê Palo, Mela Ebdilê Mela Reşîd, Mela Mistefayê Mela Îsayê Hilêliyê, Mela Mihemed Emînê Dîwanî û nav gelek in. Ev hemê ji hicrê Xiznewiya derketin. 1950 Şêx Ehmedê Xeznewî wefat kir. Xwedê Teala rehma xwe lê bike, Xwedê Teala meqamê wî alî ke li biheştê, piştî xizmeta xwe hem bo ola xwe kir, hem bo netewa xwe kir. 1950 Xelîfê wî na, kurê wî mezin Şêx Mihemed Mesûmê Xeznewî karê xwe di meznatiya aîlê de berdewam kir. Şêx Mesûmê Xeznewî di sala ku yekîtî di nabeyna Sûriya û Misir de çêbûbû, ku jê re tê gotin Dewlet el-Muttehîde, el-Dewle el-Erebîye el-Muttehîde, Dewleta Erebî ya Yek, Yekîtiya Dewletê Erebî, Îttîhada ku di nabeyna Misr û Sûriya de çêbû, serokê wê na Cemal Ebdulnasir, naîbê xwe Bedreddîn Huseyn û Bedreddîn Huseyn yek ji wan kesên ku di wî zemanî de di Misrê de dihate gotin min ed-dubbat el-ehrar udû qiyadet meclis el-thewra ye, endamê mekteba şoreşê ye û hêdî hêdî bû wezîr û bû naîbê Ebdulnasir. Ebdulnasir dixwest ku dijî hikûmeta Tirkî bişuxile. Li gorî mêjiyê wî na ji bo xatirê ku wî parçê ku bindestê Tirkî bûwe ku ji dewleta wî ye Lîwaa Iskenderonê vegerênê. Ji bo xatirê ku tengayiyekê li Tirkî bike muhtacî alîkariyê bû. Ew alî ji kê tê xwestin? Ji hineka tê xwestin ku Xudan behwerî bin, ku Xudan qediyek bin, ku Xudan pirsek bin, di ber pirsa xwe de xizmetekê bikin, em wa îstixlal bikin. Ew kesên ku Xudanê pirsê kî ne, xeznewî ne. Ji ber wê yekê Cemal Ebdulnasir naîbê xwe Bedreddîn el-Huseynî ji Şêx Mesûmê Xeznewî re şiyande heta bi gundê Til Marûf û kerem ke ji xwe li vî sûretê meyze bike. Di wir de daxwaziya Cemal Ebdulnasir ji Şêx Ehmedê Xeznewî ew e, ji Şêx Mesûmê Xeznewî ew e, em hazir in ku em piştgirtiya te bikin got şoreşekê Tu gur bikî li Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê ji bo xatirê ku ew jî îstixlal bikin ji bo xatirê mesela Îskenderonê. Şêx Mesûmê Xeznewî piştî şêwirdarî bi gelek zane re ev biryara hana qebûl nekirin, razan ji ber ku Di wî wextî de şoreşa çardehê Temmûzê dest pê kir û di wir de Seydayê Mele Mustefayê Berzanî jê Sofiyatê vegerabû. Nedixwestin ku teşwîşekê li ser wê xizmetê bikin. Ev Şêx Mesûmê Xeznewî bû. 1958 Şêx Ehmed Şêx Mesûmê Xeznewî wefat dike, birayê wî di dua Dibe xelîfî wîna Şêx Elaeddînê Xeznewî. Şêx Elaeddînê Xeznewî ji meznê helbestvanê Kurda ye. Şairek bû. Helbestî wîna, şi'rî wîna bi zimanê Kurdî bûn, bi diyalekta Kurmancî bûn. Helbestî wîna gelek şêx, gelek mela, gelek kesên ku qesîde digotin, heta îro jî helbestê Şêx Elaeddînê Xeznewî tênine ziman. Şêx Ehmedê Şêx Elaeddînê Xeznewî însanekî nivîskar bû, bi zimanê kurmancî jî pirtûkê xwe dinivîsandin. Ulûmê Îslamiyetê bi zimanê kurmancî yek ji wan pirtûkî wî na û pirtûka wî herî meşhûr bi navê Et-Tuhfe el-Elaiye ku çend cara hatiye çapkirin bi zimanê kurmancî Şêx Elaeddînê Xeznewî çêkiriye. Şêx Elaeddînê Xeznewî 1961 bi xwe û daxwazî ji hemû sofî û mirîda kiriye, pêşgirtiya Diktor Nûriddîn Zava di întîxabatê ku piştî înfîsala Sûriyeyê ji Misrê. Hûn ê vê jî bibînin di şehdebûna Şêx Ebdilqadirê Xeznewî li ser malpera welatê me. Welatê min. Şêx Elaeddînê Xeznewî û li gel wîna birayî wîna Şêx Izedînê Xeznewî di himberî wê hemla ku Fehed Şair li ser Başûrê Kurdistanê kirin û di wecihê wê plana Be'siya sekinîn, ew planê Be'siya ew ê ku melayên Kurda kom dikirin ji bo xatirê ku fetwekê ji wana bistênin, ku Mele Mustefayê Berzanî û şoreşa Kurda kafir in, ewa ku hikûmeta Iraqê navê Usata lê dikir. Malbata Xeznewî ye, ewa ku bi mêranî di himberê hikûmetê de sekinîn û qebûl nekirin ku fetwa tekfîrê di heqê Seydayê Mele Mustefayê Berzanî de derxin. Ev mewqifê mêranî ne belaş bû jî, qelemê wê jî dan. Şêx Izedînê Xeznewî hate girtin ji qîbelê Emn Siyasî li Qamişlo û Şêx Izedînê Xeznewî veguhestin hepsa Şêx Hesen, hepsa înfîradî li Şamê û her kes hepsa Şêx Hesen nas dike ewa got dengekî wê gelekî xirab heye. Piştî Şêx Şêx Elaeddînê Xeznewî, Şêx Izedînê Xeznewî bû şêxê terîqê û bû meznê aîla Xeznewî. 1975 Şêx Izedînê Xeznewî alîkarî, piştgirtî, pere kom kirine ji bo şoreşa Kurda li Başûrê Kurdistanê. û ew alîkarî teslîmî hunermend Seîd Gabarî kirine ji bo xatirê ku bigihêne Seydayê Mele Mustefayê Berzanî. Qasidê di nabeyna Şêx Izeddînê Xeznewî û Mele Mustefayê Berzanî hunermend Seîd Gabarî, Xwedê Teala rehma xwe lê bike. Hunermend Seîd Gabarî ev mesele şehdebûna xwe gotiye demê ku carekê hatibû Ferensa li bajarê Lyon li mala mamoste Enwer endamê Partiya Pêşverû di huzûra Şêx Mubarek El Xeznewî de. 1990. Şêx Izedînê Xeznewî meznê malbata Xeznewiya ye, di wê demê de endamê Kurda çêbûn ku xwe terşîh bikin ji bo perleman, di wî wextî de mamoste Kemal û mamoste Hemîdê Hecî Derwêş Xwedê Teala rehma xwe li her dika bikê û mamoste Fuad Elîko Xwedê Teala bereketê bixê emrî wî de. Her sê xwe terşîh kiribûn ji bo perleman. Her sê jî çûne gundê Til Me'rûf li cem Şêx Izedînê Xeznewî ji bo xatirê piştgirtiyê. Şêx Izedîn soza piştgirtiyê jî da wane, ev şehdebûn Mamoste Fuad Elîko dê êgo bi xwe çûwe cem Şêx Izedîn win vê şehdebûnê dikarin bixwênin Di wê nivîsa mamoste Fuad Elîko de Key la tebqa l-heqîqetu ghaîbeten ciz'ê 80 li ser malpera Yekîtî Mîdya. Ev malbata Xeznewî ye, eva ku gerek winha fêm kir ku Şêx Me'şûqê Xeznewî ji bin seha malbata xwe derneketiye. Şêx Me'şûqê Xeznewî ew bû ê ku multezim bû menhecê aîla Xeznewî. Ew ê ku meselê kurdîtiyê ji bo xatirê bercewendî nexwe, ji bo xatirê mesalih nexwe bin cilikê dikê, îşê me pê nîne. Lakin heqê wî nîne heqiyê veşêrê. Heqê wî nîne heqiyê winda bikê. Jê zêdetir win xizmet û xebata malbata Xeznewiya nas bikin, demê ku win vegerin wê dîraseta herî meşhûr, awa ku ev qat êş û kula ku bi serê miletê kurdê Sûrî hatiye, dîraseta Mulazim Mihemed Teleb Hilal, awa ku bi navê Dîrasa an Muhafazati l-Cezîre min el-Newahî l-Qewmîye el-Îctîmaîye el-Sîyasîye. Geleka çap kiriye, nusxa li cem min ser nîvisandiye, Isdar el-Hizb el-Dîmuqratî el-Kurdî fî Sûriye. Mihemed Teleb Hilal ku serokê Şu'ba Emni Siyasî bû li Hesekê 1963 di zemenê Şêx Elaeddînê Xeznewî de. Mihemed Teleb Hilal di wir de dê xuyakirin û vegerin li merci'ê Xeznewî îstiglala neqşebendiyê dikin ji bo kurdîtiyê. Heleqatê zikrê wana ê ku bi navê sofiyetê derewin heleqatê partîtiyê ne. Şehdebûna dijminê we ye. Ev şehdebûna dijmin e. Û ji bo wê yekê Mihemed Teleb Hilal îqtîrahat û pêşniyarê ku kirin, ji wan pêşniyara mesela zincîra erebî, mesela kişandina cinsiya sûrî yek ji wan pêşniyarê ku kiriye, pêşniyara şeşa ji xwe re bixwîne, pêşniyarekî dijî malbata Xeznewî û her mala û şêxên kurda ê welatparêz ku gerek ew bê an van malbata Rakin ji rojava em wa bibine hindirwê Sûrî nav ereba û em melena erebî eqhah ji hindir û bênin cezîrê di nav kurda de. Ev şehdebûna dijminê we ye. Ev cîlê sisiya ji malbata Xeznewî bû û cîlê ewil Cîlê ewil Şêx Ehmedê Xeznewî li gel birayê wî na Şêx Mihemed Emînê Xeznewî, cîlê diduwa ev qa heft gêncê va her du şêxa ev xizmeta ha kirine. Demê ku win werine cîlê çare, çar navê win wilo bariz bore xuyana. Ji xwe şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî ji her kesî re wadih e, ez behsa dîroka wîna nakim, Ez behsa şoreş û berxwedan û fikrê şêxê şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî nakim. Ji ber ku her kes wê meselê dizanê. Lakin ya ku veşartiye ez ê ji we re behsa Şêx Seyfedînê Xeznewî bikim, kalkê min e. Ez ê ji we re behsa Şêx Ebdilqadirê Xeznewî bikim. Ez ê ji we re behsa Şêx Ebdilhemîdê Xeznewî bikim. Ez ê ji we re behsa Şêx Mihyedînê Xeznewî bikim. Ez ê ji we re Behsa Şêx Mubarekê Xeznewî bikim. Şêx Seyfeddînê Xeznewî ku kurê Şêx Masûm e ê mezin, Şêx Seyfeddîn yek ji wan kesên ku destpêkê de ji gencê Xeznewî ye ê ku têkilî û kete nav hereka siyasî de. Ji cem xwe dibêjim na. Vegere şehdebûna mamoste Fuad Elî ku ew Key la tebqe l-heqîqetu gaîbeten ciz'ê heşta ji te re dinîvisênê ku Şêx Seyfeddînê Xeznewî yek yekemîn kes bû ê ku tevlî hereketa siyasî bû. Şêx Seyfeddînê Xeznewî yek ji muessisînê Komela Kurdên Beyrûdê bû. Şêx Seyfeddînê Xeznewî yek ji wan kesên ku alîkariya şoreşa kurdî dikir hem bi çek hem bi derman bi alîkariya mamosta Samî Ebdurehman. Xwedê Teala rehma xwe li hemika bike. Şêx Seyfeddînê Xeznewî ê ku Seydayê Mele Mustefayê Berzanî tekrîma wîna kir, pêşwaziya wîna di cebhê de sê heyva li cem xwe hiştiye û ji ber ku her du jî çixar vexwarî bûn, Seydayê Berzanî bi destê xwe tîrikekî çixara çê kir, diyarî daye Şêx Seyfeddîn, di malbatê de heta vê deqê em îhtîfazê bi wê diyariya Seydayê Mele Mustefayê Berzanî dikin. Di rex wî de birayê wî ne, Şêx Ebdilqadirê Xeznewî kurê Şêx Mesûm, şêr, mêr, kes wekî Şêx Ebdilqadir heye? Ê ku neditirsa. Gelek ji we şahid in li ser mêrantiya Şêx Ebdilqadirê Xeznewî. Bavê Muslih xizmeta wî ne, keda wî ne, xebata wî ne ti carî nayê windakirin, ti carî nayê veşartin. Yek ji wan kesên ku di destpêkê de Întîsab kir bal hereka siyasî. Em yek ji wan kesên ku hevalê Apo Osman Sabrî bû. Yek ji wan kesên ku hezkiriyê kurdîtiyê bû, yek ji wan kesên ku ji muessisînê lîcanê mujtemeyê medenî bû, yek ji wan kesê endamê munezema maf bû, katib bû, nivîskar bû, mêrek bû di her pêşandanê de. Şêx Ebdulqadirê Xeznewî rehma Xwedê li te bê. Di rex wî de Şêx Ebdulhemîdê Xeznewî, Xwedê Teala bereketê bixê emrê wî de, kurê Şêx Nicmeddînê Xeznewî ye, Nicmeddîn kurê Şêx Muhammed Emînê Xeznewî ye. Sax e, heta vê deqê yek ji wan kesên ku destpêka jiyana xwe de ketine nav tevgera siyasî de, hevalê yesar bûn, xizmeta xwe di kurdîtiyê de heta vê deqa ku ez diaxivim berdewam dike di hundir wê Partiya Yekîtî Kurdistanî de. Xwedê Teala bereketê bixe emrê wî de, xalê min e. Di rex wî de Şêx Mihyedînê Xeznewî ku kurê Şêx Ebdulsamed e, kurê Şêx Mihemed Emînê Xeznewî ye, xerîcê cografya ye, xizmet û xebata xwe ji bo kurdîtiyê kiriye, yek ji wan kesên gêncê Xeznewiya bû ku di destpêka jiyana xwe de întîsab kiribû bal hereka kurdî beşê yesar. Niha jî Şêx Mihemed Mubarekê Xeznewî ku mewalîdê 1958 e, yanî hevalê Şêx Meşûqê Xeznewî ye, kuramê hev in, hevalê hevî cîlekî ne, hevalê hevî safekî ne, yek ji wan gênca bû, ew ê ku kurdîtî bi kevçê Şêx Seyfedîn û Şêx Ebdilqadirê Xeznewî vexwar ku her du birayî wayî mezin in. Şêx Mubarekê Xeznewî yek ji wan kesên ku nîzîkî partî bû di wextê xwe de demê ku li welat di wî wextî de cemaeta Hecî Dehamê Mîrê bû Xwedê Teala rehma xwe lê bikê. Piştî ku hate Ewropa endamê leqê şeş Partî Dîmoqratî Kurdistanî Iraq ku mesûlê munezema wî ne Mamoste Mihemed Salih Cum'e û mamoste Tariq Eqrawî ku piştre bûbû sefîrê Iraqê li Vienna. Şêx Mubarekê Xeznewî di 1982 hate hilbijartin ke udwê Munezema Elmanya di Kongirê Brag de Kongirê Xwendekarê Kurd. A niha gelo ji we re hate xuyakirin teselsula malbata Xiznewî got cîlê ewil, cîlê diduwa, cîlê sisiya, cîlê çara û va em cîlê pêncan e, em li ser wê kedê berdewam in. Demek ew kesên ku dixwazin me hesr bikin di menhecekî dînî de, di fikrekî mezhebî de nikarin. Xizmeta me jê meztir e. Menhecekî te ye, te ji xwe re hilbijartiye, çilo go min menhecekî dî ji xwe re hilbijartiye, çilo go hin di malbatê de hene menhecekî dûrî olê jî ji xwe re hilbijartine. Wekî ey malbat û ewna jî ne kêmasî ye ji malbatê re. Ji ber ku ev sunneta Xwedê Teala di her malbatekî de ye. Wextê ku ez vê qa kedê dibêjim, ne mena wê na kêmasî neketine mesîra malbata Xiznewî de. Na. Ji ber ku ne melaîket in. Ji ber ku ne pêxember in. Ji ber ku însan in. Însan di mesîra xwe de, di jiyana xwe de dikevine şaşiya de. Hind ji malbata Xeznewî rê ne dî ji xwe re hilbijartine û îro jî hin kes ne hene di malbata Xeznewî de, ez nikarim înkar bikim ku ne Xeznewî ne, Xeznewî ne. Rê ne dî ji xeyra kurdîtî ji xwe re hilbijartin. Ji we re pîroz bê, lê ew ne riya bav û kala ye. Riya bav û kala ji we re bi îthbat û heqaîq û delîla hate xuyakirin. Riya parastina Kurdistanê ye. Ev dîroka Xeznewiya ye, înşaellah Xwedê Teala me nekê eyb û ar li ser van mezina û em vê riya hana berdewam bikin. Ew mezinê me ku wefat kirine ji Xwedayê mezin dixwazim ku rehmeka xwe li wan bike, meqamê wan li beheştê alî bike, heşra wana li gel seyyidê min Hezretê Muhammed eleyhisselatu weselam bike. Ve sallallahu ve selleme ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.